Belê bi rastî îro em binêrin bi rastî xeterbûneke ser xelkê me, ser miletê me yê Êzidî ji aliyê ez bêjim te ev êrîşê çêdibin li ser xelkê me û ev îşaatê çêdibin li ser xelkê me Şingar xaseten însanê li ber xwe da îro. Îro yê mayî li axa Şingar de îro karîbû pêşiya fermana bigirê. Lê îro çi tê serê wan careka dê Wekî te jî anî ziman, li ji ber aliyê ez bêjim te ev madda sed û madda a irhab a erbaa fî erbaa û zanî ew bi rastî ev madde ji çi tê ev madde? Madde îro yekî gunehbar bê, îro yekî ka meselen bi bi seda însan bi destê wî hatibê qetilkirin, êrîş û ferman li ser serê miletekî anîbê, Ji wan însanan re îro madde hatin. Madde hate çi? Ji aliyê qanûnî ve tiştekî bê qanûn ji aliyê qanûn ve tu nekî. Yanî ew madde li ser însanekî berî nayê çêkirin. Lê mixabinî ve îro em bênin li ser xelkê me tê çêkirin, li ser însanê bêguneh tê çêkirin, li ser wan însanê îro ked dayî, emek dayî, karibû bi hezara însana xelas bike ji fermane û bi hezara însana xelas bike ji Ji van êrîşê DAIŞ û hevkarê wî, lê îro navê wan însana îro em dibînin hikûmeta Iraqê careka di wan însana dibêjin ev însan tîror in, ev însan DAIŞ in, ev însan yan îro pirsa me ji hikûmeta Iraqê gelo wan însana Bi keda wan însanan te karibû îro tu careka dil Şingalê vegerî. Ew însanê li ber xwe dayîn wan însana karibû elama Iraqê îro li Şingalê de rabibê. Ji ber wê ke îro qebûl nake însanê îro li ber xwe de, însanê îro ez bêjim te pêşengek bê ew madda irhab li ser tê nivîsandin. Ew jî çi tê? Em bên li ser alê mezin meşê van ev meşê tên çêkirin û îro êrîşê li ser Xelkê me tên çêkirin, êrîşê ser pêşengê me tên çêkirin. Ê ew êrîşê tên çêkirin ew ew nabînin meselen kêmasiyê xwe. Îro ew êrîşê tên çêkirin gelo ji çi tê? Gelo ji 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 rastî ji bê siyadî tê. Siyadeteke Iraqê ke heba îro êrîşê ser xelkê me tên. Îro însanê me yê bêguneh, însanê li ber xwe de, însanê ev milet xelas kirî şehîd nedikirin. Ji ber wê ke îro min bêjin te Iraq karê îro li ser însanekî Ez bêjim te xwe bi rê ve birî însanekî karibe pêşiya fermana bigire ê wan însana hikûmeta Iraqê jî qebûl nake. Ji ber îro zext û ser zextê dewletê ez bêjim weka dewleta Tirk weka Partiya Demokrat îro zextê wan jî ser dewleta Iraqê hene. Ji ber wê yekê jî îro însanê meşekê bike navê vê madda sed û madda irhab a çar fî çar li ser dêxin îro ê baş e wî çi kire wî ji kî kuşte Wî baş e talanê kê kire îro çima gelo ev ser tê îro xelkê me î bêdeng e. Ev rastî lazim bû îro piştî te anî ziman ew însanê me Xalid ê din yanî bi seda însanê me îro li girtîha de ne kes lê nepirsiye kes negote guneh ev çima gelo îro li hepsê de ye gelo ji ber çi ev hatine girtin gelo bi hezareta însanê me çû kesî got ev guneha kesî got ev Ev em çima min li van însanan napirsin heta roja îro ev gorê di komiyê li Şingalê de gelo hikûmeta Iraqê tiştek li ser wan însanê ev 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 êrîş kirîn ev hevalbendiya van kirî gelo rojekê gote ma da sed û ev a çar fî çarê ser wan bes îro însanê feqîr însanê ê li ber xwe da însanê bê karibê pêşiya wan însana bigire ew wî dike irhab wî dike DAIŞ û DAIŞ îro bi hezarata em bênin resmî derbasî axa Iraqê dibe û Bi rastî pêşengtiya hikûmeta Iraqê derbas dibe û bi qîmet û bi hîmaye ew derbas dibe. Îro ew DAIŞ'ê îro da ku xwişkê me birîn derbasî axa a Şingalê dikin, divîn Şingalê re derbas bikin careka di wan birînê Şingalê ve bikin ji ber wê ke îro xelkê me jî bêdeng maye. Gelo çawa hûn qebûl dikin DAIŞ derbasî î Şingal bibe DAIŞ derbasî cî wek cî û warê xwe bi bi rastî bi alekî bi qîmet û ev însanê me îro yê ked dayî û şehîd dayî qîmetekî û bi hikûmeta Iraqê nebe. Ê ji ber vê ke jî yanî naxwazin îro miletê me bi rastî bibê xwedan biryar, bibê xwedan behwerî li ser axa xwe. Bi rastî bên ser vê siyaset ne bes meselen dewletê ji derve îro Iraq jî siyaseteke geleka qirêj li ser miletê me Şingal ta ji ser miletê me xasetin ê Êzidî. Îro ev êrîşê tên çêkin rojekê heta roja îro jî Iraqê istinkar çê nekir. Ev şehadeta hevalê me çêdiben rojekê Iraqê ew şehadet istinkar nekir negote gelo çima ev teyarê dewletê. Ê xêr dewletê li ser axa Iraqê îro xelkê me de îro esab nekire xelkê Şingar ke miletê Iraqê ke şebê Iraqê wan esab nekire. Ji ber vê yekê jî îro ev rastî hikûmeta Iraqê ya miqesir e li kêşa ez bêjim te heke bêjê Êzidî ew jî miletê min e a miqesir e 100% miqesirî li hikûmeta Iraqê de ne ser Şingalê û ji ber wê yekê em bêjin te heta roja îro nikaribûn Qaymeqaymekî ji xelkê Şingarê derîn axa Şingarê û karibe Şingarê biparêze ji ber wê ke jî îro ji aliyê siyasî de zext li ser hikûmeta Iraqê ye. Hikûmeta Iraqê jî îro tu dibênî belkî bi sala nikaribe hikûmeta xwe teşkîl bike. Ê îro wê çawa guhê xwe li Êzidî bike? Êzidî îro heker nebin destek, Êzidî heke îro tifaqa xwe çênekin wê Êzidî belkî niha navê sedeha de belkî bi hezaran nav bê û ew însan çin mehkeme û Êzidî heke dengê xwe jî negihînin dinyayê. Wê bi rastî wê Êzidî li xeterbûnekê de ne. Ji ber her însanê îro li ber xwe de wê navê wî wê weka ev DAIŞ'ê ev hezareta da ku xwişkên me xetifandin û îxtisab kirîn wê navê wan Êzidiyê ê li ber xwe dayî û pêşiya DAIŞ girtî nehêla û DAIŞ derbasî Şingalê bibe nehêla û Şingal bikeve destê DAIŞ de ew însan wê mada çareser bimeşîn.